ji doh ve her kes dipirse ka li Sûriyê çi çêdibe. Bi taybet li heremên Peravê eger em behsa Tertûs bikin, Laziqiyê, Hetanî bi Ceblê û beşekî ji Himsê ji doh ve şer li wê derê ranewestiyaye. Hetanî li başûrê Sûrî jî tevliheviyeke pir mezin derket. Li Siwêdayê xelk daketin xwepêşandanan, li Der'a jî hêzên çekdar li wê derê dikevin nava tevgerê de. Axir eger em behsa perava Sûriyê bikin, li wê derê şer di navbera hêzên bi ser desthilata Şamê ve û komên çekdar li wê derê berdewam e. Li gor ku desthilata Şamê dibêje ev bermahiyên rejîma Be'sê a berê ne. Lê li gor ku dîmenên derdikevin piraniya kesên ku tên kuştin sivîl in û ji Elewiyan in. Wekî hûn dizanin li perava Sûriyê hejmara Elewiyan zêde ye. Li gor agahiyên ku derketin ji duh ve bêtirî 100 kesî li wê derê hatine kuştin. Lê di dîmenên ku xuya dibin xelk li pêşberî kamîreyan tên kuştin. Her wekî gelek rêbazên xerab li dijî wan bi kar tînin. Hindek dîmen hene jî ku mirovên sax bi du erebeyan vedikin û di kolanan de dikişkişînin. Ev çend dîmenên ku ji Laziqiyê her wekî Tertûs û Ceblê derketine. Em bi hev re li wan dîmenan û her wekî agahiyên berfireh têkildarî wê temaşe bikin. Li bajarên Başûr û Peravî Sahil yên Sûriyê ji şevê din ve şer û pevçûnên dijwar diqewimin. Li gorî agahiyên ku ji çavkaniyên li van herêman hatine girtin, li bajarên Laziqiya, Tertûs, Ceble, Humus, Hema û Der'a li dijî desthilata Şamî xwepêşandan çêbûn. Her wiha di navbera komên çekdar û hêzên desthilata Şamê şerên dijwar diqewimin. Çavkaniyan ragihandin ku li Laziqiye û Tertûsê komên çekdar çend zever ji hêzên desthilata Şamê standin. Hinek komên çekdar îdîa kirin ku wan li Laziqiyê balafirgeha Satamo û herêmekî leşkerî ya girêdayî fermandariya hêzên deryayî xistine bin kontrola xwe. Piştî demekê jî desthilata Şamê diyar kir ku wan cihê fermandariya hêzên deryayî paş vegirtiye. Di dîmenekî hatiye kişandin de tê gotin ku komên çekdar endamên Rêveberiya Lazqiyê ya girêdayî desthilata Şamê dîl girtine. Hat ragihandin ku di pevçûnên li Laziqiyê, Tertûs û Humusê de bêhtirî 100 kesî hatine kuştin gelek kes jî birîndar bûne. Li Laziqiyê erebeyeke girêdayî Partiya Turkistan Îslam kete kemîna komên çekdar. Di dîmenên hatine kişandin de kesek bi tirkî diaxive û dibêje ku ew ketine kemînê. Her wiha gelek endamên hêzên leşkerî yên desthilata Şamê jî ketine destê komên çekdar. Li bajarê Humsê jî malekê girêdayî welatiyên Nasûrî hatiye gulebarankirin û şewitandin. Piştî ku pevçûn dijwar bûn desthilata Şamê ji Şam, Hema, Idlib, Heleb û Dêrazorê Gelek hêzên leşkerî şandin herêmên şer. Her wiha banga seferberiyê hate kirin û qedexeya derketina derve hat ragihandin. Li aliyê din hat gotin ku dewleta Tirk ji deriyê sînor yê li Bab el Hewa hêzên leşkerî şandine Sûriyê. Lê nayê zanîn berê van hêzan li kur e û ji bo kîjan armancê hatine. Li gorî agahiyên çavkaniyan li piraniya herêmên ber avê yên Sûriyê alozî didome.